ev çend sale diziyarek barên te hilgertî dîsa vebû sira dila gulên veşartî ev çend sale diziyarek barên te hilgertî bi silaha hezkirinê dostim te girtî aman dila megirî ev çi hale ev çi zemane çi hale megirî ev çi zemane سرکی و شرطی مو تبخل که خست طیرک زوزانا و تفق خست سرکی و شرطی مو تبخل سوجي لو كي
زار